Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rûne bi qedr û qîmet li pêş me ne. Meheke ezîm, meheke bi qedr û qîmet Xwedê Teala bi nêvî xwe da girê dayê jî ezemetî wê mehê ye. Çi ye? Şehrullahil Muharrem. Şehrullah, meha Xwedê, mehgiyê Xwedê ne. Bes Xwedê Teala ku nolê melaîkan gişkî, nêv ra hinek melaîke bi qedr û qîmetek dayê wan e û nolê ku nêv mileta gişkî hinek me jê jî pêxember rakirine qedr û qîmet dane wan e. Warga jî qedr û qîmete dane rûyê me'lûm e, hinek meh bi nêvî xwe da girê dane pê qedr û qîmetê hurmetê wan mehan. Şehrullah bi nêvî xwe da girê dayê Xwedê Teala. Ji ezametê ve mehê. Çi fedla xwe ye, çi siwaba xwe ye, çi ecra xwe ye, em tê de çi emelî bikin, em ê vî tiştî bêjine înşeallah. Fe ez dixwazim va vîdeoyê ku me sewir kirî muşareke bikim bişine dost û hevalê xwe re û layekî îcabê ji xwe bîr mekin lêxin ku her ku bira vîdeo pir bela be pê însan gişkî belkî em bi sebeb in yek rojê tê de bigire îbadeteke tê de bike ecrê we jî tê de heye û ecrê me jî tê de heye înşeallah. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Meheke ezîm gelê misilmanan. Me digot Xwedê Teala du Qur'anê ezîm de dibê Inne iddete şuhûri indallahi ithna eşre şehren fî kitâbillah yewme xeleqes semâvâti vel ard minhâ erbaatun hurum zâlike'd dînul qeyyîmu felâ tezlimû fîhunne enfusekum. Xwedê Teala dibê mehê Xwedê 12 ne. Jê çar in, bi qedr û qîmet in. Hurmetê va mehan zanibin. Zilmê tê de gunan mekin. Hurmetê va mehê zanibin. Nûrê ku ecrê xwe, sewabê xwe pir e, gune jî tê de pir in. Gune ku tu bikî, gune zêde. Çî zêde tu bikî, zilmê li nefsê xwe bikî, tê de uqûbê cezayê xwe jî pir e gelê misilmanan. Hurmetê va mehê melûm zanibin gelê misilmanan. Me got Xwedê Teala bi nêvî xwe da girê dayî. Û Pêxember jî eleyhî selatu weselam divê Efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem. Meha bi qedr û qîmet du mehê rojê re çi ye? Mehê şehrullahil muharrem ew ê ku vê mehê ku em ke têkevne li pêş me înşeallah Xwedê Teala bi qismetê me ke em ke di vê mehê melûm kevne. Tê de çi gerek e em bikin? Me got Pêxember eleyhî selatu weselam dê va meha bi qedr û qîmet e, be'dî mehê rojî, du mehê rojî, va meha li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e. Rojê tê de bigirin. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam rojî tê de digirtî. Lano Pêxember eleyhî selatu weselam hedîseke din bî Men same yewmen fî sebîlillah ba'adallahu wecehu anin nari seb'îne xerîfen Î roke tenê bigire Xwedê Teala 70 salî arî cehennimê durê dixe gelê misilman. Va hediye ne. Va rê melûm Xwedê Teala dayî ummetê Muhammed eleyhî selatu weselam e pê gunê me tê de af min gelê misilmanan. Di va dahê pêşê Muherrem da tê de Aşûra heye, Tasua û Aşûra. Va dahê pêşê fedlê xwe pir in gelê misilmanan î dixwaze tê de rocê bigire. Rocê bi qedr û qîmet e, tê de Quranê bixwîne, tê de zikrê Xwedê Teala bike, le'enno va meha başqe ye gelê misilmanan. Ecrê xwe yî başqe ye, zikrê tê de yî başqe ye. Rojê tê de başqe ye. Le'no dibe însan dibe dinê germ e, bes arê cehennemê jî germtir e gelê misilmanan. Sehabiyan wextê xwe dikire cihê xwe, digot cîno tu germ î xweş î erê, bes ez dixwazim xwe ji arê cehennemê dûrxim. Ez cenetê Rebbê xwe dixwazim. Erê germ e, cenet e, cenet jî te'b gerek e gelê misilmanan. Em va rûyê melûm de zikrî Xwedê Tealan û qedr û qîmeteke bi mehê Xwedê Tealan din tê de rojê Quranê çi zikrî ji dest me derket em tê de bêjin gelê misilmanan. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.